Serî de ji xwe ev mehrecan, mehrecana nehemîn e ku bi slogana Jina Şoreşger keziyên azadiyê diristîne. Di bin vê dirûşmeyê de ev festîval li dar dikeve. Ji xwe di bin sîwana heştê Adarê de ye, ji ber mehrecan yek û di duwê Adarê ye. Wek program du roj ji destpêka heyva Adarê de tê eyarkirin û komîta amadekar ji yekê çile de me dest bi hazirkirinê vê festîvalê kiriye. Niha komîta amadekar ji li kêleka Desteya Çandê ji xwe ev festîval bi serpereştiya Desteya Çandê ye. Komîta amadekar cihê xwe her kes tê de digire him Hîlala Zêrîn be him Kanton Qamişlo û Hesekê him Tev çand yanî ji xwe ew komê beşdar bibin jî taybet jin in û beşdarîbûna hemî kesên netew jî tevlî vê festîvalê dibin çi kurd bin çi ereb çi siryan çi ermen bin jî.